Dema niha de mij ve siyaseta ku tê meşandin vî rewşa niha de ku Sûrî tê re derbas bê gelek kes hene xwazin belbelekê bixin nava pêkhatiyan bijin wek nehjêkirinê bixin nava pêkhatiya yanî xwazin ev pêkhatî çilo bi hezarê sala bi hev re jiyan kirina em bêjin dijî hev re bin em bêjin em bêjin wek wan şevbela bikin ji ber wê jî ev komxebatê hal û gotin çêkirinê got jin jî tê de kom bibin karîbin nîrînê xwe bidin ji bo demên pêş ku em karîbin hev re em çilo jiyan bikin ji ber ku rastî jî kesê ku nikarî bi hev re jiyan kin çi ol û bawerî be timî jî navbera wan de ê xîlafat hebin navbera de heta hedê kuştinê jî ji ber wê jî îro bêjin çiqasî jî ev komxebat çiqasî zanyariya jin çêbibe ji bo van pirsgirêkê hal û heyîn ku em karîbin bi hev re Sûrî kanû ava bi rengê jina azad bi dengê jina azad her wiha em bînin îro rewşa Sûrî tê re derbas bê bi taybet jî piştî em bêjin bûyerê sahil de ber ava Sûrî çêbûn anî ser em bêjin durziya çêbûye. Gelek pêkhatî jî Sûrî de hene ew jî kevin metirsiya de gelo pey durziya û elewiya re ê kibe ji ber wê jî em bêjin îro roj hatiye ku pêkhatiyên Sûrî hemil kêleka ha bisekinin karîbin vê tevlîheviyê çênebe. يقوم على المحبة والتسامح. الشعوب التي يمتلك ثقافة ودرجة.